Îjan li ser vê mijarê ji hêjayê Serkan Ramanli peyvdarê Hudaparê ji bajara Îlihê Batmanê dipirsim. Hêjayê Serkan gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24. Bizanim namzetên hewa çend in wê li ser lîstên AK Partiyê beşdar bibin, bibine namzet ji bo Perlemanê Tirkiye. Belê, Bismillahirrahmanirrahim, şeva bi xêr. Vêga me em tevlî Tifaqa Cumhurê bi ser lîsteya AK Partiyê bûne lê niha vêga em diyar nakin ku çend namzetê me wê di lîsta AK Partiyê de tevlî hilbijartinan bidin. Lewra heta nehê Nîsanê ev lîste wê teslîmî mehkema hilbijartina bibe da ku hingî wê diyar bibe. Niha vêga em li ser van namzetan ser navan û ser jimaran em gotûbêja dikin, em muzakereya dikin lê ev jî hê berdewam e. Ji ber wê yekê ez nikarim îro ji niha ve diyar bikim ku wê çend kes wê ji lîsteya AK Partiyê bibine namzetê Milletvekilî ez niha vêga ez nikarim vêya bêjim. Tamam. Hêjayê Serkan, di Tifaqa Cumhur de MHP jî heye. Hûn dizanin ew bi gelemperî li dijî mafên Kurdan e. Heta haşatiyê ji hebûna cihekê bi navê Amedê jî kiriye herî dawî. Bizanim hûn ê çawa li hev bikin di nava vê tifaqê de gelo? Vêga serî de jî me gotibû ev hevpeymaniya me ne hevpeymaniyeke siyasî ye. Her partî li gor û bîr û baweriya xwe wê bimêne, li piya bimêne, her çi rexne kiribê dîsa rexne bike, her piştgiriya çi dabê wê piştgiriya xwe jî berdewam bike. Lewra me di serî de jî got, dema ku em tevlî Tifaqa Cumhurê jî bibin, ne ku em dev ji de'w û dozê xwe yî ku heta niha em li dû diçin em dev jê berdin. Em ê her daîm wek wek xwe bin. Lewra daxwaza me ev e, em dibê pirsgirêka Kurd jî lazim e li parlamentoya Tirkî jî çareserî bibe. Lewra heta niha ev serê 40 sala bi çekdarî ev çareserî pêk nehat. Tamam. Ev çareserî çênebû. Em jî dixwazin ku bi riya siyasetê meseleya Kurd bi hikûmetê bidine qebûlkirin da ku gelê Kurd jî bigihîjine mafê xwe. Tu dibêjî em bi tifaqekê siyasî, li hevkirinekê siyasî beşdarî vê hevpeymaniyê nebûne. Nexwe navê vê lihevkirinê çi ye û li jêr kîjan banî ye gelo? Şert û mercên hewe digel AK Partiyê hebûne heta roja me îro me zaniye ku hûn bê şert û merc ketine vê tifaqê digel Hevpeymaniya Cumhur. Aya ev e rast e? Şert û mercê me yî yekser ev e ku em wek xwe bimînin. Dema ku me bi AK Partiyê re jî hevdîtina tifaqê kir, me got em dixwazin em wek xwe bimînin. Wek xwebûna we çawa ye gelo? Meseleyê Tirkî got ê vêga hûn jî dizanin, ez bê alem tev jî dizane li ser meseleya Kurd zêde em dilêş in, em dixwazin gelê Kurd jî bigihine heqê xwe, mafê xwe. Her wekî perwerdehiya zimanê zikmakî, her wekî zimanê Kurdî bibe ji zimanê fermî ya Tirkî. Li ser van û her wekî jî di destûra Tirkî de navê Kurdan jî tê hebe, ew jî bêne qebûlkirin. Ev li ser her vê sê esasê xwe em sekinîne û em de'w û doza vê dikin. Lê ev tiştê tu dibêjî Tifaqa Cumhur ku AK Partî û MHP ne bi gelemperî van tiştan di esl û esasê xwe de red dikin. AK Partî dibêje kêşeyek tune bi navê kêşeya Kurd, me zûda wê çareser kiriye, ji xwe HDP jî tu zanî. Çawa gelo? Erê îro vêya dibêje, beriya vêga bi pênc sala wiha nedigot. Dema ku AK Partiyê beriya vêga bi pênc şeş sala digot kêşeya Kurd heye, lazim e Kurd jî bibine xwedî mafdar, ê hingî ev CHP ye ku îro bi HDP'ê re hevdîtinê dike û dixwaze ku piştgiriya HDP'ê li cem xwe bibîne li hilbijartina serokkomariya hilbijartina serokkomariyê. Ewa digot ev çi bi şeklî ye, lazim e Kurd negihîştine heqê xwe. Îro ew di wê rewşa xwe de sekinîne. Baş e. Lê îro her çiqas AK Partî jî li ser meseleya Kurd xwe ker û lal jî dike, em bawer dikin dîsa jî umîda me heye ku li ser bi riya AK Partiyê, bi riya Serokkomar Erdogan. Meseleya Kurd dîsa were rojeva Tirkî Ege 20 salan ev meseleya nehête çar nehatibe çareserkirin pêngavekê erênî ji bo razîkirina Kurdan yan jî pêdana mafên bingehînên Kurdan lê ser esasê destûr û yasayê nehatibe havêtin gelo kengî dê bihête havêtin? Ê xebat ji me re lazim e. Lazim e em mucadela xwe di vê mijarê de kûr û dûr bikin. Ev mesele bi mucadelê tê safîkirin. Em naxwazin dev ji vê mucadelê berdin û meydanê ji çek û sîleh û pevçûnê re bihêlin. Em divê mesela Kurdan bi riya siyasî lazim e bê çareserkirin û em jî mucadela vê em ê di meclisê de di pêşerojê de em ê bikin. Temam. Her wekî ku hûn îro rexne li me dikin ji hûn dibê çawa hûn bi MHP'ê re dikevine hevpeymaniyekê, eyn wiha îro CHP Rexne li MHP'ê dike dibê çawa win wek partiyeke Hudapar ku daw û doza Kurdan dike win pê re hevpeymaniyê dideynin, win çawa razîbûna xwe pê nîşan didin, ev rexne li wan tên kirin. Em jî dibê ev gaya îro ku li ser siyaseta me û li ser siyasetan partiyên din ê ku di nava Îtifaqa Cumhurê de ne, Tifaqa Millet dixwaze ku ji hev bela bibin da ku ew bibine hikûmet. Temam, hêjayê Serkan, çima hûn çima hûn neçûn çima hûn neçûn bi HDP û partiyên çepên Tirkiyê re bibin hevpeyman? Yanî bingehê vê hevpeymaniya hewe digel hevpeymaniya Cumhur Tifaqa hewe çi ye gelo? Çareseriya ti meseleyê Tirkî û ya Kurda jî di wan tifaqê ku hûn îro niha pêşniyarî li me dikin lê tune ye. Ka gelo dawa çi dikin ji bo Kurdan, dawa çi kirine heta îro, çi dilxwaziya wan heye, heta îro di meclisê de ji bona Kurdan çi kirine, çi gotine û çi pêşniyarî dane ber vî miletî da ku em tifaqê bi wan re bikin. Baş e hêjayê Serkan, ji xwe ji ser û binê vê tifaqê ne tenê CHP, Kurdan bi gelemperî yanî Hudapar rexne kir ji bo nêzîkatiya digel AK Partiyê. Hûn ê çawa bersiva Kurdan bidin di demekî de ku di hilbijartinên derbasbûyî de dengên hewa sedê yek derbas nekiribû? Min fêm nekir, nikarim dubare bikim. Dibêjim, ne tenê CHP nêzîkbûna hewa ji Hevpeymaniya Cumhur rexne kir. Bi gelemperî Kurdan ev nêzîkatiya hewa digel AK Partî û MHP rexne kiriye. Baş e, hûn ê çawa dengan werbigirin? Di demekî de hilbijartinên derbasbûyî we benda 101 derbas nekiribû. Ev car çawa dibe gelo? Vêga ez vê ji we re bêjim. Belê. Kurd bi gelerî ne li ser siyaseteke esasî yan ser partiyekê piştgiriya xwe qewîn dikin. Di her partiyê de Kurd hene Û em jî dixwazin bi vê riya muzakereyê, bi vê riya siyasetê ku Hudapar jî karibê li meclisê dengê xwe bilind bike û li ser mesela kêşeya Kurd jî û li ser van meseleyê me din jî tev jî çareserî pêşniyarî bike da ku ev meseleyê me çareser bibin. Temam. Gelek spas bo hêjayê Serkan Ramanli, peyvdarê Hudaparê ji bajara Êlihê. Ez spas dikim. Şev baş.